Roj baş ji we re hevalino, hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ev demeke dûr e me vîdeo çênekirine. Ez niha li Nisêbînê me û serê Remezanê ye. Remezana we hemû ka ser xêrê bê û ev deprema ha jî çêbû. Çi kesê birîndar bûn Xwedê Teala şefa xêrê ji wan re bişiyênê û ê ku wefat jî kirine Xwedê sebrê Bide me tev de gelek jê malbat bi timametî çûne. Şamborekê goştê mirîşk e. Ê nevîkê min wa torin, bi tirkî dibê torin em jî dibêjin nevî. Ew goştê pez naxwin. Ê goştê mirîşka çêdikin. Ê min jî min qet çênekiribû bi rastî lê min xwarin vê neqlê. Ez jî kêfxweş bûm bi xwarina wan. Çilo çê dibin serî de ji ber ku niyeta min tune bû me nekişand ama ez ê niha ji we re bêjim kîlok goştê mirîşka ye. Me di rebotê de me xiste weke qîme. Me danî ser heta ku ava me xelas bû. Ava wê goşt xelas bû. Piştî ku xelas bû kîlok qîme, kîlokek kêmtir pîvaz. Ew jî me rebot kirin me berdaye ser. Piştî ku goştê xwe me sor kir me pîvazê xwe berdane ser û îsota reş yanî qerebîber dibêjinê de û ya sor. Min xistiyê de hinek kîmyon min xistiyê de min hindik xistiyê de ji ber ku kîmyon ji bona goşt bi rastî tema wê wilo hinkî xweş dike ama ne pir hindik min xistiyê de. Navka me hazir bû em ê şamborekê goştê mirîşka em ê çêkin. Bi rastî hîç min di heyatê de yanî min çênekiribû lê xweş bû min jî ecibandin. Zarok jî naxwin go ne ê mirîşka bê hem kutilk hem şamborek ê goştê mirîşka dixwin. Ev jî bexdûnis e. Bexdûnis hinkî zêdetir jî bê wê baştir bê ema ev hûr kiriye. Û ez ê tefênim. Girkê xwe jî me hazir kirine. Em ê niha wa vekin, şamborekê xwe çêkin. Xweş çêbûn, xweş çêdibin bi rastî. Bisekinîne. Jî çêkirina qîza min e. Ew ser hev çê dike, do do mezin çê dike ji bona ku xwe zû ji we xelas bike. Ê min ziyoko yeko çê dikim. Ya viya lê biçikî dî bixê keçam eyn ew çê nebûne. Nîsan. Tu çi dike keçam? Ben de vum yapıyorum. Tu jî çê dike? Aferin. Ez ê sembayê çê dikim. Bi kurdî bêje. Keçam ew ê ha çê nebûne tu bikarê. Ha me zî wa çêbûn maşallah cêliyan xurt e. Ev ser sêlê çê dikin. Em ê niha rûn li we kin. Uy çok güzel. Hamuru. Te rûnê xwe lê kir keçe? Lê ke. Dîsê jî yanî ji bo gorê dîtin. Her du rexa. Êdî heta rexê dî çêbû ka meyzêne çênebûye. Belê ew jî çêbûye. Erê. Deyne ser eyni. Bi vî rengî hemî wê çêbibin. Heya xelas bibe em ê dîsa.